Ev e derwaza gundê Zînava ye. Wekû diyar di vî wêneyê de gundek çûle û çi kesek di nava gundî de nemaye. Bi tenê mer û malat û dergehên vekirî. Bi hokara bordûmana firokên cengî yên Tirkiya ku bi dîratiya bi tenê êk kîlometr li serûya gundî. Digel me de dîmenên nava gundê Zînava bînin piştî bordûmana firokên cengî yên Tirkiya. Eve çi gava serê min ket rama da qet ket serê min. Eve tu li kî ve wê wext te dîtî? Eve ez çûme erdeke dibêjinê bingerî simaq û baş min diliye. Ez her roj seherê das xwe tilgirim çûm. Ez hindek kezaxê nav de dar û barê xwe paqij dikim. Min te teyara hatin. Wextê teyara min hizûnekî di rê mîkin. Min dî qumbera kiş min wê vê da. Bi xwedê ez dev û dev xismet min halê da. Ez rabîm hema vêca sehbîm ez hatim min got evê êkil dî êkê berdanê. Erê wala. Eve te ji kî dî çawa bû? Eve ma li def min de, li def min de. Ev asine li def min de, hema Xwedê sitar kir. Me ku bi Xwedê re serê min ket ez a mîn melwêrî. Erê wala. Çend lêdan, çend sarox lêdan? Xwedê neh dehek lêdan. Îca min nehejmartin, bes gele lêdan. Îca ez am sarox bîn, qumbere bîn, ez nizanim. Hema êkil dî fêkî îca sehbî me satim, min zanî dê gelek ahavî. Ez sehbî me satim. Xwedê ez gêj bîm, kendime nuharê de me ma berê xwe de baba wala çû min nehata. Ez rabîm ez hatim mal. Me basin ez gel xweyîna min got xel da bawer bikin. Ev hema deh min ket. Erê wala. Ev karke jî ya hewara birsîbûnê diketin. Ji encamê bordûmanê ev gunde hat çûlkirin. Lê bi tenê ev giyandare bê xarin man û yê hewara birsîbûnê dikin. Wekû di vî wêneyê de diyar ku di nava vî gundî de hejmareka zor a mer û malata bê xudan mayîne. Gotî bordûmana hêrişên firokên Emrîk yanî Tirka Ser gundî de ya bûn burdûman kirî. Û cemişkê hatîn hewara mirovê xwe dike em ê gundî mala xwe dê ava heta dike gundî bes gundî hatiye berdanê elhemdulillah çi ziyanê giyanî çênebûyne. Xwedê hudûdê kîlometrekî nêzîkî gundî bî. Em ji tewara gundî dixwe hatîn. Gundê me ji yê hatiye berdanê mî çûne ew gundê bi rexme ve. Bes elhemdulillah çil xelkî gundî nehatiye. Bes hema cam û tiştê tu we şikandîn.